Bismillahirrahmanirrahim. Ey evan kesê ku hema hûn behsa alima û mala û şêxa dikin. Van malayê diyanetê û vayê ser televîzyona ku navbera wa û dewletê xweş e. Dewlet ji wa re musade dike. Ê we hûn gêsinê çavê xwe nabînin. Hûn behsa çavê xelkê û qirşikê çavê we dikin. Heqê we nîne ku hûn behsa wan mala bikin. Lewra hûn jî weke wan in. Heta hûn ji wan xirabtir in. Lewra kî karê behsa yekî bike yekî go ne weke wa bê karê behs bike. Elhamdulillah ez ne girêdayî ti dewletê bike û ti partiyeke siyasî bime. Ez karim behsa we jî bikim û ez karim behsa wan malayê diyanetê jî bikim. Ma em ne tiştekî ecêb e. Dewleteke ku layîq û demokrat bê rabê quruma diyanetê ava bike, musade bike ji mala re gelo wê İslameke çi qeder wê jê re musade bike. Ma ne tiştekî ecêb e. Dewleta layîqliq dibêje mala dibê kerem kin İslamê bêjin, maaş didê wa. Ev ecêb e. Naxwe İslama ku bêjî ancak İslameke ku dewlet jê adiz nebê, rehesiz nebê û nekeve tehlûkê de. Avan malaya dibê qeya me dibin sîstema wê de me xizmetekê bikin. Ya we jî eynî weke wa ye. Dewleta ku heqê Kurda nadiyê de Kurd tê de ne xwedî heq in. Rast bê musade dike dibê kerem kin werin partiyê siyasî ava bikin. Û hûn jî di wê partiyê de ev 40 salê we ye. Hûn dibê qey em ê xizmetekê ji Kurdîtiyê re bikin. Ya bê heger van alimê diyanetê bê çi qasî ji İslamê re karibin xizmetê bikin, hûn jî hûn ê wil qasî karibin ji Kurdîtiyê re xizmetê bikin. Ê ya wan e ev sed sal e ti xizmet ji İslamê re nehatiye kirin ya we jî ti xizmet ji Kurdîtiyê re nayê kirin. Hûn ê bê mala çima di camî de bi Tirkî weaza dikin? Ê miletwekîliyê we jî deka heydê. Siyasetmedarê we yê di meclisê de bila ew jî bi Tirkî neştexilin. Çima bi Kurdî xeber nadin? Civînê xwe, ştexaliyê xwe yê di meclisê de çima hemû bi Tirkî dikin? Bila bi Kurdî bêjin. Maaşê va miletwekîliya jî mala zehftir e. Bê çilo mala wilo xwe dixapên bêqeymê İslamê re xizmetekê bikin, ev siyasetmedar jî xwe jî û we jî we dixapênin. Di bin sîstema vê dewletê de, van dewletê Rojhilata Navîn de ne İslamê re xizmet tê kirin û ne ji Kurdîtiyê re xizmet tê kirin. Dev ji vêya berdin, milet û xwe nexapênin.